Viyan şeva we xweş be. Ez dixwazim yanî ji wê bipirsim. Yanî îro roja zimanê dayikê ye. Helbet hûn jî weke saziya zimanê Kurdî ez dixwazim bêjim li Sûriye ku îro roj guhartinên bingehîn çêdibin wekî saziya zimanê Kurdî rewşa niha di danûstandinên îroj de çawa derbas dibe? Roja zimanê dayikê pêşî li we li hemû temaşevanan pîroz be. Em destpêkê hemû kesên ku di ber zimanê kurdî de, di ber zimanî de ked dane û şehîd bûne bi bîr tînin bi boneya vê rojê. Ji bo rewşa Sûriyeya nû bi giştî Herêma me berê me li pêvajoyeke nû ye. Berê welatê me li yanî welatê me derbasî pêvajoyeke nû, pêvajoyê qonaxeke nû dibe. Di vê pêvajoyê de wekî saziya zimanê kurdî daxwaza me ew e ku çawa ku li Rojavayê Kurdistanê di destûra bingehîn, di Peymana Civakî ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de zimanê kurdî zimanekê fermî ye û zimanê perwerdeyê ye. Daxwaza me ew e ku di Sûriyeya nû de jî ev mafê me ku mafekê xwezayî yê her gelî ye bê nasîn û di destûra nû de cih bigire ev mafê me. Daxwazeke me ya pêşîn e ji bo hemû lihevkirin û hevdîtinên li pêşiya me di vê demê de. Ji ber mafekê xwezayî yê her gelekî, her civakekê ye ku bi zimanê xwe yê dayikê perwerde bibe, bi zimanê xwe yê dayikê mezin bibe û Sûriye bi xwe Welateke ku bi pirrengiya xwe, pirzimaniya xwe tê nasîn. Zimanê kurdî jî yek ji wan zimanan e ku wê pirrengiya heyî dewlemend dike, wê pirrengiya heyî bi pêş ve dibe. Ji ber wê daxwaza me ya pêşîn di vê pêvajoyê de ew e û hemû xebatê me jî di vê pêvajoyê de ji bo vê yekê ne, ji bo ku zimanê me wek zimanekê fermî yê herêmê bê nasîn û di Qanûna bingehîn yan jî destûra bingehîn ya Sûriyeyê de ev mafê me were bicihkirin. Baş e Viyan, yanî niha ez dixwazim wê jî bibêjim hetanî niha tu peywendî bi saziyê were hatiye kirin yan jî ango em bêjin ji aliyê Şamê ve tu peywendî têkilî hatine danîne? Bi rastî hîn rasterast tu pêwendî çênebûne. Ji ber ku pêwendiyên ku heta niha heyî di zêdetir di asta dîplomasî, siyasî û bi Qesedê re belkî danûstandin heta niha hatine kirin. Rasterast tu hevdîtin, tu pêwendiyên me çênebûne. Lê amadekariyên me ji bo pêvajoya nû hene ku gava ku em bêjin hevdîtinan dest pê kir, em amade bin ku di wan hevdîtinan de bibin bersiv û xwedî li zimanê xwe derkevin. Baş e, îro roj piştî 14 salan zimanê kurdî li Rojavayê Kurdistanê çawa ye û pêdiviya wê bi çi heye? Ji xwe li Rojavayê Kurdistanê rewşa zimanê kurdî ya ku îro heye, keda ku ji bo zimanê kurdî hatiye dayîn li ber çav e. Ji dibistanên seretayî heta bi zanîngehan îro zimanê kurdî zimanê perwerdeyê ye. Bi dehan dezgehên ragihandin, weşan û weşangerî û çap û belavkirinê ku bi kurdî weşanê dikin hene. Lê di roja îro de hîn jî pêwîstiya me pê heye ku ji bo em bikarin taybet ji vê pêvajoyê re bibin bersiv û eger di bi awayekî qanûnî me mafê xwe yê zimanî di Sûriyeya nû de jî bi dest xist, bi rastî wek Saziya Zimanê Kurdî plan û bernameyê me hene ji ber hîn gelek kêmasiyê me hene ku Divê bên dagirtin. Bo nimûne di hemû waran de ferheng, pêdiviya me bi ferhenga heye. Berî her tiştî pêdiviya me bi zimanekê nivîskî yê yekgirtî yê standard heye ji bo herêma me. Di van 12 sala de rast e gelek xebat hatiye kirin, gelek ked hatiye dayîn û li ber çav e ew karê ku hatiye kirin lê. Pêwîst e ku em wê têkoşîna ku bi sala ye tê dayîn berdewam bikin û lê xwedî derkevin, her ku herê bi pêş bixin, bi pêş de bibin. Baş e, te hinekî di nava xeftina xwe de got, dixwazim bi awayekî din jî wisa behsa xebatê we yên dema pêş bikim. Yanî çi xebat vê gavê ji standerkirina ziman li cem saziya zimanê kurdî heye? Yanî wek plan, wek bername karê saziya zimanê kurdî ê ku heye ji bo standardkirina zimanî ji xwe xebatên rêziman û rastnivîsînê berdewam in. Berhemên ku derketine wek rêze komxebata li ser wan berhema niha di bernameyê de ku bê çêkirin ji bo ku Em bi xwe pêşîn dezgehên perwerdeyê di nav xwe de li ser wan xala li hev bikin, paşê êdî bi dezgehên din re ew mijar bên nîqaşkirin û parvekirin û mijara zimanê kurdî ne tenê mijareke girêdayî Rojavayê Kurdistanê û herêmên Rêveberiya Herêma Rêveberiya Xweser e, mijareke girêdayî parçeyên din yên Kurdistanê ye. Ji ber wê xebatên standardkirinê bi dezgehên Bakur û Başûr û derve re jî bi bi hevahengiyekê li gel wan dezgehan jî bi rê ve diçin. Her wiha çêkirina ferhengên beşan yanî bo nimûne ferhenga termên îdarî, ferhenga termên ragihandinê, ferhenga termên leşkerî, ferhengên branşên wekî bîrkarî, zanyarî, fîzya, kîmya bi wî awayî beş bi beş ji bo ew jî xebateke standardkirinê yanî ji bo em ji bo têrmekî, ji bo navekî em her dezgehek cuda cuda nav lê nekin pêwîst e ku bi yekkirinek di navbera dezgeha de çêbê. Bi vî awayî hinek bername û plan hene. Hinek ji wan xebatan temam bûne hatine weşandin, hinek jî bi awayekî berdewam hîn kar li serê tê kirin. Baş e Viyan, herî dawikê jî ez dixwazim wê bibêjim. Niha we me got em di pêvajoyekê gelekî girîng re derbas bin, taybetî ku li Sûriyê guhartinên nû îde têne çêkirin. Wekî Saziya Zimanê Kurdî tehnekî got ku ji xwe em dibînin di aliyê leşkerî û siyasî de gelek xebat têne meşandin. Hûn wekî saziyên rêveberiya xwe serbixwe jî hewl nadin ku têkiliyên xwe li gel hev deynin ta ku zêdetirî xwe rola zimanê Kurdî di Sûriya nû de bi cî bikin. Belê ji xwe ew hewldan pêşîn ji nav dezgehê me bi xwe yê rêveberiyê yanî ew kar pêşî di nav dezgehê me de tê kirin. Bi rastî di vî alî de hîn gelek kêmasiyê me hene. Ew kêmasî li ber çavê her kesî ne. Îro piraniya belgeyên me yên Rêveberiya Xweser heta niha bi zimanekî tenê tên weşandin. Her çiqas sê zimanên fermî yên herêmê hene. Wek pêşîn ev kêmasiya me saziya zimanê kurdî ye û li aliyekî din kêmasiya wan dezgehan e jî. Yanî hinekî xebateke dualî ji van belgeyan yan jî ji van mijarên we gotî re pêwîst e ku serrast bibin. Lê ew jî niha bernameya me ya taybet ji bo kurdîkirina hemû belgeyên heyî heye û li gel dezgehên rêveberiyê yên pêwendîdar ew xebat bi awayekî hevbeş hatiye destpêkirin. Ji ber ne mijareke tenê têkildarî saziya zimanê kurdî ye. Bo nimûne belgeyên dezgeha edaletê yan jî mehkemeyan ji bo ku bibin kurdî pêwîst e li gel wan em bêjin bi hevbeşiyekê ew kar bê kirin. Bernameyek bi wî awayî hatiye destpêkirin di hinek beşan de û plan ew e ku ev bername di hemû beşan de birêve biçe. Ji ber di destûra di peymana civakî ya Rêveberiya Xweser de jî biryar ew e ku herî herî kêm bi du zimanên fermî yên herêmê hemû belge bên arşîvkirin, hemû biryar û giştîname û her çi biryareke di warê fermî yan jî belgeyeke fermî bê herî kêm bi du zimanan bê derxistin. Ji ber wê niha Em hewl didin wê kêmasiya heyî heta niha me nekarî em wê karî serrast bikin. Em bi bernameya li gel wan dezgehên ku pêwendîdar in bi xwe em hewl didin serrast bikin wî karî. Belê. Viyan Hesen, Hevseroka Saziya Zimanê Kurdî, SZK, li Qamişlo gel me amade bû. Malî ava ku hûn tevlî bultena me bûn û bersiva pirsê me dan. Saeta xweş be.